Berpirsekî Urdunî ragihand ku welatî wî bi 100,000 penaberên Sûriyê li xwe girtiye û diyar kir tu caran ew penaberan neçar nakin ku vegerin welatê xwe. Wezîra Planan û Alîkariya Navdewletî ya Urdunî Marî Qewar ragihand ku piştî derbasbûna heşt salan li ser rewşa Sûriyê, hejmara penaberên Sûriyê li Urdunê gihiştiye 1,3 milyon penaberî, di nav wan de 90% li derveyî kampan dimînin û 10% di nava kampan de dimînin ku hejmara penaberên tomarkirî li cem Komîsyona Penaberan 670,000 penaberî ye. Qewar herwiha eşkere kir ku tevî ku li xwegirtina van penaberan gelek fişarê li ser aboriya Urdunê dirust dike. Herwiha Urdun li ser rêkeftina penabertiyê di sala 1951 de îmze nekiriye. Lê welatê wê berdewam e di cîbecîkirina erkên xwe yên exlaqî û mirovî derbarê penaberên Sûriyê de. Qewar serbar kir û got ku Urdun pabend e bi yasayên navdewletî derbarê mafê penabertiyê ku bi gotina wê ew penaberan neçar nakin ku bi zorê vegerin ser mal û milkên xwe, bi taybet ku hîn aştî û ewlehî li welatê wan peyda nebûye. Qewar eşkere kir ku pêwîst e civaka navdewletî berdewam be di peydakirina alîkariya pêwîst ji bo wan welatên ku penaberan li xwe digirin, bi taybet ku rêjeya vegera penaberan ta niha gelekî kêm e û pêwîstiya wan welatan bi alîkariyê heye. Qewarê di dawiyê de serbar kir û got ku vegera penaberên Sûriyê ji Iraq û Urdun û Libnanê hindek mercên wê yên sereke hene, mîna vegera ewlehî û aramiyê ji bo Sûriyê, herwiha vegera xizmetguzariyên sereke, mîna mal û xwendin û av û pêdawîstiyên tenduristî, herwiha peydakirina derfetên kar û vegera mal û milkên xelkê.